Ev dem û tevahî demûna xweş be, zarokên me yê xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa em mêvanê mala we ne. Ji xwe cara borî xeleka me li ser vekirina dibistana û tîpên zimanê kurdî em axivîn. Lê me tîpê zimanê kurdî bi giştî nebirin. Îro jî em ê bi zarokên xwe re wa tîpa tîpê zimanê kurdî berdewam bikin û em ê mînaka jî li ser wa bibin. Bimînin me re. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne hûn baş in? Hûn gelekî baş in. Her bijî. Ji xwe cara borî jî dîsa hûn hatibûn xeleka me yê borî îro dîsa em wek berdewamiya wê xelekî bê li ser tîpên zimanê kurdî. Ka hûn çawa ne hûn baş in? Hûn baş in? Dibistan çawa ye? Xweş e. Xweş e. Gelekî xweş e. Gelekî xweş e. Te cara cara borî hefteya borî te got ez ji ziman hez dikim ne? Tu dîsa li ser nêrîna xwe tu ji zimanê kurdî hez dikî. Îro em ê berdewamiya we tîpa bin. Kî dizane cara borî me heta kîjan tîpê bir? Ha çe. Her bijî Elî tîpa çe. Û saya ka tu ji min re bêje. Me mînak jî birin ser û hevok. Me çi mînak û çi hevok birin? Ser tîpa a. Tê bîra we me kîjan mînak bir? Av. Av. Agir. Agir, her bijî. Me kîjan mînak nivîsand? Kîjan hevok? Azad. Nêzî? Me me hevokek nivîsand cara bû. Bedanî nêzîkî agir nebe. Her bijî û tîpa B. Baran. Baran dubare. Baran dubare û tîpa C. Bavê bavê min cotkar e. Û tîpa Ç. Ça aça çavê min dêşe. Na. Çavê min dêşe. Çiyayê min bilind e. Çiyayê me bilind in yan jî çiyayê me mezin û bilind in ne wilo gelekî baş e. Lê hevalekî me vê xelekê nû û cara yekê ye hatî bernamê me. Kî ye gelo? Rêwan e. Ka Rêwan em te nas bikin û em binerin tu ji bo çi hatî bername. Rêwan bigire mayk. Navê te çi ye? Navê te Rêwan e ne? Her bijî Rêwan tu çend salî? Neh. Neh salî. Tu diçî dibistanê? Refê çendayî? A sisiya. A sisiya. Tu jê hatî tu zîrekî yan na? Berê jê hatî. Tu gelekî jê hatî. Tu ji kîjan branşê herî zêde hez dikî? Kîjan madde? Bîrkarî. Tu ji bîrkarî hez dikî? Her bijî nexwe. Bîrkarî de hûn çi dibin rêwan? Di sefê refê siyayî hîna bîrkarî wilo zêde hûn nabin tenê tiştên sereke ne ne? Hûn çi dibin bîrkarî de? Na min pirs rê wan kiriye gerek erê wan bersivê bide. Tu ji bîrkarî hez dikî ne wilo? Ê hûn çi dibin bîrkarî de? Tu çima jê hez dikî rê wan? Lêno Tu ji hesabata we hez dikî wilo hesaba? Komkirin, zêdekirin, zayid naqes ne wilo? Tu tê de jê hatî? Em bêjin 5 û 5 dibin çend? 10. Her bijî rêwan. Lê 5 û 5 û 5ê din? 15. Her bijî xuyayê tu zîrekî di bîrkarî de. Lê em bêjin 15 kêmkirin 5. Kêmkirin 5 10. Dibe 10 her bijî. Ez pirsekî zehmet ji te bikim te qebûl e? Ê zehmet tê bersiv bidî? Ma te got ez zîrek im gerek ez pirsê zehmet jî bersiv bidî. Ne? Tamam em çi pirsê ji rê wan bikin pirsekî zehmet? Na. Hêsan e gelekî hêsan. Ez zanim her tiştî. Tu dizanî her tiştî rê rêwan dizane her tiştî em ê pirsek zehmet ji rê wan bikin. 75 15. Na wilo gelekî giran bû wilo îca. Ne? 100 kêmekî 100 dibe çi tiştek namîne ne 0 dibe zîro dibe. Em bêjin niha te got 15 ne? Eger 15 din em zêde bikin ê bê çend? Wê bibe 30. Wê bibe 30 her bijî. Eger 30 em 20 din zêde bikin. Ev 50. Her bijî ka çepikeke germ ji rêwan re bidin. Bi rastî jî rêwan gelekî zîreke bîrkarî de ne wilo rêwan. Di heta kîjan hejmarê ezber kiriye dibêjî? Heta sedî û hezarî. Heta hezarê jî te ezber kiriye. Tu dikarî ji me re bêjî heta bîstê. Yek, do, sê. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heyt, neh, deh, yazdeh, duwazdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, hejdeh, nozdeh, bîst. Ka carek din çepikekê ji rêwan re bidin. Her bijî rêwan. Lê rêwan gelo tu tîpa de jî wilo jî hatî, tu zîrekî tîpa de, tîpê zimanê kurdî. Ez gelekî ne jî hatim. Ji ber ku we tîp kamil birine ne giştî. We heta tîpa herî kî dizane tîpa herî dawî çi ye? We heta tîpa ze biriye. Ka bera rêwan mînakekî li ser tîpa a bêje ji me re. Agir. Belê her bijî cudayî wê. Av. Li ser tîpa B. Wexta zivistana çi dibare ji azmana? Baran. Baran ne? Ka çepikeke din carek din ji rêwan re bidin. Rêwan gelekî jê hatiye. Rêwan tu dizanî binivîsînî jî ne bi kurdî. Gelekî tu jê hatî. Nexwe em te dest pê ke bin ser depê tamam? Te qebûl e? Tamam her bijî rêwan. Niha ka dest pê ke em bipirsin cara din me got heta kîjan tîpê me bir? Tîpa çe pişt tîpa çe re çi tîp tê rêwan? A B C Ç D. Em mînakekî li ser tîpa D. Meş ez te ser depê? Dar. Xwe re bîne. İşte. Te gotê çi binivîsînî? Tîpa D ne? Mînak li ser tîpa D tê çi binivîsînî rêwan? Derman. Derman her bijî cudayî wê. Darê we hene dar? Mala we hene dar? Darê çi hene? Darê êtirî. Êtiriya hene. Gelo gelo gotina dar ew jî mînake ser tîpa de. Tu dikarî dar binivîsînî. Her bijî niha hevalê me rêwan wê ji me re tîpa de binivîsîne û mînakekî binivîsîne li vir. Ah, tîpa de. Tîpa piçûk jî. Û li vir xalekî danê nuqte. Were vir mînaka wê deyne. Ma got em ê çi din binivîsînî mînaka wê? Derman. Derman. Dar. Dar binivîsîne. Dar ahûno ya. Na na ne darê. Nav nav binivîsîne. Da a piçûk ne? Ya mezin be ya piçûk be ya mezin deyne. Dar. Ev çi tîp e? De. Û mînak te çi nivîsand? Dar. Dar ka çepikeke din germ ji rêwan re bidin. Her bijî rêwan, destê te sax bên. Rêwan him di bîrkarî de jî jê hatiye zîrek e û him jî di zimanê kurdî de jê hatiye ne wilo. Gelekî baş e rêwan her bijî. Rêwan gereke tu îsal sala xwendinê de tirefê siyayê ne îsal ne? Gereke tu yekem derkevî ser asta dibistanê ne wilo? Ne? Tu ewel derkevî yekem. Tamam. Niha piştî tîpa de? E. Piştî wê? A. E. E. Elî tu dikarî ji me re A B C piştî ta dawiyê bêjî? A B C Ç D E E F G H I I J K L M N O P Q R S S S Ş D T I I J K L Ne I Ü I I V V W X Y Z. Her bijî şepkekî ji Elî re cem bidin. Elî niha hevalê me rêwan di tîpa de danî û dar. Piştî tîpa de me got kîjan tîp tê? E. Tîpa E. Dikarî mîna tîpa E binivîsîne û mînakekî û hevokekî. Çê dibe? E. Tamam em biçin binivîsîn. Em ê bi vî awayî berdewam bikin tam bikin dawiya tîpa ne wilo? Tamam. Kerem ke Elî. Piştî tîpa de me got tîpa e tê ne? E. Mînak tê çi binivîsînî? Ez. Ez her bijî. Di dikarî ez bikî hevok jî. Yani Ez diçim dibistanê. Ez diçim dibistanê belê binivîsînî. Ez dêm ez diçim dibistanê. Li vir xêzikekî çêke û li vir nî hevoka xwe binivîsîne. Ez diçim dibistanê. Na ev nîne ze tenê ye. Vate li wir tîpa e daniye. Tê deynê ez tenê. Ez. Ah. Ka. Bayê jî. Dênim ez. Ah. Tîpa mezin dest pê ke binivîsîne. Tîpa Z. Z. Ez. Ez. Na na ev li vir nîne. Ev tîpa E ye her. Ev. Çênabe di tîp. Ez diçim dibistanê. Ah, diçim dibistanê binivîsîne. Diçim hinekî piçûk dibistanê ji bo ku cî hebe. Alî te kîjan tîp nivîsand? Ah. Te hevok çi nivîsand? Ez diçim dibistanê. Ez diçim dibistanê. Her bijî çepikekî ji Elî re bidin. Destê te sax be Elî. Niha pay dîp tîpa ere. Çi tîp tê? Ê. Ê Robîn were. Ê em ê mînakekî û hevokekî li ser binivîsîn. Tîpa ê. Tê çi binivîsînî ji me re? Em ê din weşî ê. Ê. Êvar. Ev komik deyne. Êvar. Eger em gotina êvar em bikin hevok wê bibe çi? Em em kêfa me ji êvar tê. Em kêfa me? Ji êvarê tê. Yek din cuda. Êvarî xweş e. Êvar xweş e. Xweş e. Yan jî dinya dibe êvar îro. Yan jî rok diçe ava êvar tê ne wilo. Ez êvarê radikevim. Radizêm ne wilo dirazim. Ez her êvar dirazim. Çê dibe ne binivîsîne. Na ez destpêkê te deynî ez her êvar Êvarî radizê. Erê. Na tîpa piçûk e. Destpêka hevokê mero tîpa mezin dinivîsîne lê nêva wê de tîpa mezin çênabe. Divê tîpê piçûk bi ne wilo. Ez êvarî Dirazim. Ra. Razim. Her bijî çepikekî ji Robîn re jî bidin. Robîn me got me çi tîp nivîsand? Ê. Tîpa Ê. Ê. Û hevok me çi nivîsand? Em êva ez êvarî razim. Her bijî destê te sax bin Robîn. Niha me tîpa E û Ê bir cudayî wê. Payre çi tîp tê? A, B, C, Ç, D, E, Ê, F. F. Aniha em bêjin mînak ser tîpa F. Farûq. Cudayî Farûq. Layê xalewî Farûq ji bo wê te cê dewlû navê Farûq got. Cudayî navê Farûq. Fêkî. Fêkî her bijî û hevala me Robîn got Ferhad. Cudayî wê. Ez pir hez fêkî dikim. Ez ji fêkiya hez dikim. Ez ji fêkiya hez dikim. Fatma ew jî nabe. Her bijî gelek mînak hene ji xwe heta sibe jî em bêjin bi dawî nebe. Firfirok yan firoke. Ne wilo. Her her bijî. Kê binivîsîne mînakekî li ser tîpa F? Rêwan. Rêwan tê çi binivîsînî? Tîpa F. Tîpa F. Tê çi mînakê ser hevokê ser binivîsînî? Firoke. Firoke. Li ezmana ye. Firoke li ezmana ye. Tu dizanî wilo binivîsînî? Ah. Yan jî ez ji fêkiyan hez dikim. Fêkiyan. Tê wê binivîsînî. Tamam. Ez û Rêwanê biçin hevoka xwe binivîsînin. Tê destê te digê vir tu binivîsînî yan tê vir binivîsînî? Vê dê. Tamam. Li vir. Te kîjan tîpê binivîsînî Rêwan? Tîpa F. Tîpa F. Rêwan em li vir binivîsînin ji bo destê te baş bigêde tamam li vir. Li vir tîpa F binivîsîne. Ê tamam. De tîpa F ya piçûk jî binivîsîne. De gotê çi hevokê binivîsînî Rêwan? Ez yan fêkî zanî binivîsînî fêkî. Em dayînin fêkî. Xêzikekî li vir çêke. Her bijî Rêwan. Li vir ji bo xuya bike tîpa K. Ne wilo. Te çi nivîsand ji me re Rêwan? Fêkî. Tu ji fêkiya hez dikî? Ha. Tu ji kîjan fêkî herî zêde hez dikî? Hê. Mişmiş. Mişmiş tu hez dikî? Ew burtuqal. Û burtuqal. Û sêv û moz. Û sêv û moz. Tu van gişa hez dikî? Kîwî. Û kîwî jî te çi hêla? Tu ji fêkiya hemiya hez dikî? Gelekî baş e fêkî jî gelek sodê wan hene ne wilo. Tamam. Ka çepikekî germ ji rêwan re bidin. Rêwan tîpa fe nivîsand û mînaka wê jî fêkî ji me re nivîsand. Ne wilo destê te sax bin rêwan ya firêz gelek cureyê wên hene. Ji tîpa fe re. Ge. Tîpa çi? Ge. Tîpa ge. Em mînakekî li ser tîpa ge jî bêjin. Germ. Germ. Gewde. Gewde. Gul her bijî. Guh. Guh. Xwe giya, gul, guh, gewde gelek guhdar, guhdar nave ne wilo? Girar. Hûn ji girarê hez dikin? Çima? Ha, rêwan jî hez dike. Rêwan tu çima jî hez dikî? Xweş wilo xweş e. Wilo xweş e. Jiya te girarê çêdike tu kêfxweş dibî wexta ji te re çêdike ne wilo? Gelekî baş e. Elî tu jî ji girarê hez dikî? Ah. Gelekî. Gelekî. Çima hûn her du ji girarê hez nakin? Kêfa min jê nayê. Kêfa te jê nayê. Wexta ciya te çêdike li mal tu naxwî. Çima çênabe gereke dayika me ro çi xwarine çêke em bixwin ne wilo. Ji ber ku kedek li ber wê xwarinê daye ne wilo. A teabiye westiyaye ew xwarin çêkiriye divê em wê xwarinê bixwin ne wilo. Em jê jî hez bikin ji ber ku kî çêkiriye? Dayika me çêkiriye em wê xwarinê jê hez bikin û bixwin. Em vegerin mijara xwe. Ma got tîpa G. Em ê çi mînakê binivîsînin? Ez germ im. Ez germ im. Em. Yan jî gul sor e. Gula mala me vebûye. Giya kesk e. Kê binivîsîne? Bera kî ji we derket ser depê û kî nederket? Saya derneket. Kî tîpa E ez diçim dibistanê Elî nivîsand û Ê êvarî radizêm ew Robîn nivîsand û a din tîpa F jî Rêwan nivîsand li vir nexwe Saya maye. Saya tu kîjan hevokê binivîsînî tê binivîsînî tê kîjanê? Gul sor. Gul sor e. Tamam. Tîpa G em bêjin gul. Û saya saya jî xuyayê tu ji gula sor hez dikî ji bo wê te got gul sor e ne? Tamam binivîsîne. Hinekî xet xetê xwe mezin bike ji bo xuya bike. Eywa. Na gul tîpa Ü. Eywa. Gul. Gul sor e. Her bijî saete çi tîp nivîsand û çi mînak? Ge. Tîpa ge mînaka wê çi bû? Gul sor e. Gul sor e mînak me got gul û hevok jî me got gul sor e. Çepikekî ji saya re jî bidin. Her bijî saya destê te sax bên. Niha piştîpa ge çi em bêjin e ê f g h ne wilo h mînakekî ser tîpa h em bêjin. Heval her bijî rêwan rêwan em binivîsînin heval. Tîpa H binivîsîne. Heya piçûk. Haya piçûk. Her bijî, her bijî rêwan. Aha. Hevalê, hevalê min. Na, tîpa le. Heval tîpa le. Na na destpêkê deyne heval hevalê ê deyne li vir. Li vir were li vir deyne min. Min cuda tê nivîsandin. Min deyne zîrek e. Zîre ke. Her bijî rêwan. Rêwan te çi nivîsand ji me re? Hevalên me zîrek e. Zîrek e. Te nivîsand hevalê min zîrek e. Hevalê te zîrek e rastî? Navê hevalê te çi ye? Navê wî Cano. Navê wî Cano ye. Bi rastî jî zîrek e. Tê silav ji Cano re bidî. Li wir binere, li zaroka binere, bêje Cano silavê min ji te re hene. Can silavê min ji te re hene. Bêje va min nivîsandiye tu zîrek î. Va min te nivîsan zîrek î. Va min te nivîsan zîrek ne? Dîsa silav jê re bide. Tamam em vegerin. Çepikeke germ ji rêwan re bidin. Her bijî rêwan, rêwan ji hevalê xwe re jî nivîsand û silav jî jê re şand. Xwe tu gelekî ji hevalê xwe hez dikî. Niha tavê dê me tîp birin, tîp nemayî. Ka kê destpêkê derkeve ser depê? Em tiştê me birî em dubare bikin ji berî em derbasî beşê din bibin. Elî, ez û Elî biçin ser depê. Elî, xeleka borî yan jî heftiya borî me çend tîp birin? Çar. Me çar. Çi bûn ew tîp? Nekî vir de were. A, B, C, Ç. A, B, C, Ç. Û me hevok û mînak jî ser we birin. Îro me çend tîp birin? Çar. Çar. Ne Pênc, pênc in. Pênc me birin. Ev çend tîp in? Pênc in. Na me tîpek din jî bir bes me rakir. Çi tîp bû? I. Pişt çere çi tîp tê? Piştî H, I. Na pişt tîpa çere. A, B, C, C, Ç, D. D. Me tîpa D jî bir destpêka xelekê ne bes ji ber ku li vir cî nema me jê bir. Nexwe me çend tîp îro birin? C, D, D, E, E, F, G, H. Me heta H bir şeş tîpên. Ka em tîpa bi hev re bêjin? E, E, F, G, H. Tamam. Tîpa E me çi hevok li ser nivîsand? Ez diçim dibistanê. Û tîpa E? Ez êvarî ez ji êvarî hez dikim. Yan jî êvarî radizim. E. Tîpa E. Tîpa F? Fêkî. Dikarî fêkî bixî hevokek? Ez hez ez hez ji fêkiya dikim. Yan jî ez ji fêkiyan hez dikim. Ya ez pir ji fêkiya hez dikim. Her bijî Elî. Tîpa G? Gulê ez ji ez hez gulê sor dikim. Yan jî em em vê hevokê biguherin em bêjin gulên mala me sor in yan jî xweşik in ne? Lê ji ber ku em tîpa G dinivîsîn mînaka me li ser gulê ye ne? Her bijî tîpa H. Hevalê min zîrek e. Hevalê te jî zîrek e? Niha rêwan hat vir got hevalê min zîrek e û navê wî jî got Cano ye û silav jî jê re şand. Tu jî ji hevalê xwe hez dikî? Navê hevalê te çi ye? Diyar. Diyar. Tu jî dixwazî silava ji hevalê xwe re bişînî. Tamam. Li wir binere silav ji Diyar re bişîne hevalê te. Bije ez ji te hez dikim. Ez ji te hez dikim Diyar. Tamam. Ka çepikekê em ji Elî re bidin. Tamam em vegerin ciyê xwe. Ji xwe li vir me şeş tîp îro birin. Tîpên me yê mayî jî wê zarok li dibistanê berdewamiya we bêjin. Wê her yekî tîp nabêjin, wê nêrînê xwe jî li ser dibistana bêjin û bi vî awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Silav û rêz. Xatirê we.